Parîs ne bi tenê paytexta Fransê ye. Ew her wiha paytexta huner û modayê ye jî. Kes nizane bê çend konservatuar û atolyeyên hunerî li vî welatî hene. Ji fado û flamenkoyan, od û dengbêjî û bard û kilamên civatî yên kurd û ereb û ewropiyan bigire heta bi yên portekîzî, îrlandî, îngilîzî û îtalî û heta bi yên mitirbên ewropî ve. Parîs navenda muzîkê ye jî. Li vî bajarê turîstîk ku îhtîşama avahiyên wî xwe di hemû wêneyan re didin der, em hatin serdana Îsa yê ku bi terz û stîl û şêweya xwe ve rengekî nû ji muzîka kurdî pêşkêş dike. Endamên civaka kurdî li gelek welatan belav bûne û bi bandora û bi tesîra gelek çand û welatên cuda ve êdî tiştekî nû ji xwe re ava dikin ku tesîra wê li hunerê wan jî dike. Îroj em ê bibin mêvanê Îsa. Îsa ku bi eslê xwe ji Binxetê ye lê belê li Lubnanê mezin bûye û hatiye Parîsê, li vê derê hunera muzîka kurdî ya enstrûmental bi taybetî pêşkêş dike û tiştên nû diafirîne, sentezeke di nava çanda rojhilat û rojavayê de datîne, bi nuans û meqamatên kurdî û flamenkoyê ve muzîkeke nû çêdike. Îsa ku li ser YouTubeê, li ser tora civakî û înternetê ji aliyê kurdên me yên Ewropayê û bi taybetî jî kurdên Bakurî Binxetî ve pir baş tê naskirin, îroj dê ji me re behsa muzîka xwe û hunerê xwe bike. Sohbeta wî gelekî balkêş e, karê ku ew dike jî pir balkêş e. Ji ber wê Îsa dê bernameyeke balkêş me re dêne bi vê sohbeta xweş li bin vê roka xweş ya Parîsê. Îsa li Parîsê di pencereya kurdî de li bendê bû. Îsa sala 1970 li Beyrûdê çêbûye. Ji malbateke kurdên Lubnanê ye. Sala 1984 an di 14 saliya xwe de teva malbata xwe hatiye û li Fransayê bi cih bûye. Li vira bi hunerê muzîkê daketiye. Ya ku Îsa ji gelek hunermendên din cuda kiriye, teknîka wî ya biskê ye. Lewre bi rengekî nûjen ve li biskê niheriye û ev enstrûmana rojhilatî bi alavên rojavayî ve xebitandiye. Bi vî awayî şêweyeke nû ji xwe re daniye ku di navbêra flamenko û cazê de ye. Îsa li Fransa, li welatên din yên Ewropayê û Stenbolê jî gelek caran konser li derxistine. Li Parîsê em çûn serdana wî û me pê re sohbeteke xweş li ser jiyan û kar û barê wî yê hunerî kir. Ji rojan xirabtir bûn yarê yarê yar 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 yarê şev û roj dinalim yarê hey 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 û yarê yarê şev û roj dinalim yarê. Îsa can bi vê roka xweşik de li Parîsê li meydana Repûblîkê ku meydaneke navdar e weke navendeke Parîsê bi taybetî jî ji bo Kurdan û em vê derê hatine em ê behsa muzîka te bikin. Lê pirsa ewil ke ez dixwazim ji te bipirsim Di muzîka kurdî de em fêr bûbûn stranê dawetan, stranê eşqê, stranê qehremaniyê, yê ser şoreşê, yê ser doza kurdî. Lê te bêtir muzîkeke enstrûmental çêkir û te sentezek ku ez tim behsa wê dikim ew sentez ji bo me gelekî muhîm e, sentezek bi muzîka roavayî û rohilatî te tev li hev kir. Bi meqamatên wê û her wiha bi enstrûmanên wan jî te hemû têkelî hevdu kir. Ji ku hat bîra te fikrek wiha? Spas. Berî her tiştî tu zanê yanî em jî ez jî ji dawetê û ji eşqê û stranê ez xwe berê ez biçûk çûk bûm pênc salî bûm min dest pê kir bi govend û dîlana kurdî. Wek her kesî. E lê min kir bêtir ji xwe re kar yanî bi rastî ez yanî ez pesnê xwe bidim lê kesê ku min nas dikin ez pir jî hatî bûm bi govendê de yanî heta min sereke dikişand ez emrê min heft heşt salî bû. Yanî çima ez genc hatim Parîsê. Bi rastî ev 35 sal ez li Ferensa me Parîsê me. Emrê min jî biçûk bû, 15 salî bûm gava ez hatim. Min çûkaniya xwe bi dest muzîkê kir. Min bi stranên eşqê û şoreşgeriyê û stranên dîlanê û ê ku tu bixwazî folklorê kurdî ez mezin bûm û fêr bûm û min dest pê kir. Lê min dît ku dengê min heye ne dengekî Pavarottî ye yanî wek ku dibêjin ne dengekî pir ne dengê Şivan Perwer e. Ne dengê Şivan Perwer e. Em karin wisa bêjin. Lê ne xerab e ez dêtone nabim ez ew im tîpek bi xwe min dît yanî min gelek alboma jî min strayê lê bêtir min dît ez belkî ez jêhatî me ji aliyê muzîkê ve û şansê me li Ewropa li Fransa bi taybetî gelek yanî xelk miletê din cîhanê henin li gel wan em rast hatin yanî û me bi wan re xebat kir û me muzîka jiyanî bi temamî guhdarî kir yanî bêtir derî vekirî bûn em rehet bûn yanî mesela Libnanê şer bû min nikarî belkî ez Libnanê bibam min ê nikarîbû ev muzîka ku ez dixwazim bikim bikira ya yanî rê wê tune ba ez bigihim û çawa bêjim yanî ez bigihim wê muzîka ku min bixwesta ji ber wê zehmettir ba. Li vir hêsan bû, her tişt ber destê min bû, muzîka caz bê, klasîk ba, nizam çi ba, ya hindî ba. Min dît ku muzîka cazê de meselan ya ê din gelek henin bê stran û xweş yanî tenê meselan bêjin piyano dora rola ew dilîzê dengbêj. Yanî çikas xweş e û mêlodiyên xweş mero bibînê filan. Min hez kir min got kêm e û mixabin jî heta îro jî kêm manin. Gelek em karin ser destekê bihejmêrin hunermendên ku muzîka enstrûmental bi kar tînin pir kêm in. Yani heger tu ji min re bêjî nava bijmêr ez ê navê Îsa û navê Xenî Mirzo bêjim. Ji ber ku Mesela pir kêm tên zanîn. Sara Caf e ev in Ev in yanî çend yek henin em karin navê wan bêjin. Mixabin ji ber ku mero kare bêje sûka wan tune. Lê mixabin wisa ye yanî em fêr nebûnin lê bawer bike gerek mero yanî li Ewropa jî bêtir ez pê fikirîm zimanê kurdî kes nas nedikir û belkî ji xelkê re giran bihata mero nizanî yanî gava tu piçek enstrûmental jî hebe yanî kîjan miletî bê Ewropî bin ne tenê Ferensî wê wê ji muzîka te xwe nêzîk bibînin. Çima melodî, muzîk zimanê jiyanî ye, helbet her kes dibêje yanî ne tiştek ez dibêjim. Lê xelk xwe min nêzîkê merov bî. Min jî dît yanî wek armancek ne xer yanî wek tiştekî ne xerab bi merov bigihînê çawa xelk û Ewropî biyanî ji me hez bikin û ji xwe nêzîkî me bikin. Yanî helbet şer baş e, helbet siyaset baş e lê her yek karê xwe bike. Lê ez bawer dikim dîtina min muzîk û çand ji her tiştî çêtir e. Ya ku dimîne jî ew e. Ya dibîne û li Ewropa û xelk min çikas dîtin kesin hatin piştî konserta mir biaxivin ana muzîka ku te kir zimanê ku te axift ya te stra kurdî bû ez dibêm belê wa me nizanîbû zimanê we jî xweş e wa muzîka we jî wisa heye ê ev besî min e û zêde ye yanî belkî ev bêtirî sîh sal em konserta didin yanî li Ewropa tevî li jiyanê tevî bi rastî ev ev xebat ji bo min pir giring e. Ez yanî ez kêf xweş dibim dilê min wilo mezin dibe gava xelk tên ji me dibêjin me nizanîbû hunera we wisa dewlemend e hûn jî henin û em ji we hez dikin û ji hunera we hez dikin. Mixabin îro jî Tiştê din serê me dibe em nakevin wan tişta de em ser hunerê. Ji xwe me dît ku tu di erê temam tu bêtir li ser enstrûmanan hunerê xwe ava dikî lê me lê nerî ku di nava enstrûmantalê te de jî meqamên kurdî gelek in. Mesela tu tiştekî wek etno caz dest pê dikî dê nişka ve dengê nofa tê min. Ez wê dibînim û heta paşê lê dine ku te di heman almê de te pişt wê nofa jî gotiye ya jî meqamên ku dişibin nofa jî gotiye. Yanî mirov çiqas Muzîkeke nû jî bike, muzîkeke nûjen û hemdem jî bike, mirov nikare ji koka xwe bi dûr bikeve. Ne wiha li ser wê mirov ava dibe. Yanî yek rast e û a didwa ez ez qasdî wisa wisa dikim. Ji bo zanîbin yanî ruhê kurdî timî derbas dibe. Yanî wek carna me digot Hitchcock Filmê xwe de ille derbas dibû. Ji dişkê tu jirkê qehwakê Rûsî ya rojnamak dixwînî ya nizam çi. Wek fîgurek derbas. Ez jî dixwazim ruhê kurdî, canê kurdî, îlhama kurdî, nota kurdî, rengê kurdî çi bixwaze tê derbas bibe. Yanî em zanîbin kurdî ji ber û carna bê hemdî jî derdikeve lê carna ez qesdî tînim û lo ez zanim ku cihê wê di binhişê te de bi cî bûye carna ne? Helbet ez bi erebî nizanim bistrêm. Yanî kêm carna heta hevalên min hene dibê qey ez ji wan hez nakim yan bi rastî ez nizanim bistrêm. Ya kêm tiştin ya ez nizanim baş jî muzîka erebî baş lê bidim bi rastî. Yanî ez erebî dest pê dikim diçê kurdî. Ya ji mir dibêjin ya te kir kurdî ez dibêm bê hemdî bi rastî dikim û nakim yanî ez neçim. Ji min nayê ez erebî bêjim. Yanî ne ne ji ber ez hez nakim. Wisa wilo ez wilo çêbûme wilo mir çêbûye. Yanî heta videkê radyoyên ereba henin muzîka min didanîn û stranê min jî guhdarî dikirin. Digot nikarin stranê te deynin ber ku bi zimanê kurdî ye. Eynî mêlodiyê xwe stranê xwe wilo bêhil wek rengê çavê wê mesela. Got bes gotinê erebî bi ser deyn em ê ji te re bikin em ê ji te re bikin tûb yanî em ê bihêlin Meşhûr bibe. Meşhûr bibe û dinya elemê keve em ê her ro derbas kin. Ji xwe ez dixwazim Tu carî nexwest vî tiştî bikim. Gelek hunermendên kurd hene dibêjin heger min bi tirkî ya bi erebî ya jî bi farsî bistiraya ez ê pir navdar bibûma. Ev pirs qet hat bîra te jî? Hat bîra min lê min nexwest bi rastî ji ber rast e yanî gelek em naxwazin nava bêjin êgo bi tirkî stran e ya êgo bi erebî stran in û ya êgo muzîka erebî xwe eslê xwe kurd in îro gelek bi nav û deng bûnin û nav bi xwe danaynin ya car car na yanî ji fedya karin bêjin erê bi eslê xwe ez kurd im pêşketin ji me bêtir mixabin lê gerek ez miletê xwe re dibêjim yanî ez ê bi riya bernama we de gerek em Rê bidin hunermendê wek me, yanî ne ez, henin wek me gelek henin. Kurdî Kurdî em bêtir jî rê bidin wan û alîkar bi wan bin, muzîka wan guhdarî bikin, herin şevê wan kons ne ber ku ez ne filan partî bim, filan partî bin newin konsertê min yan nizam çi. Gerek hemû tev ez kurd im hûn hez dikin, heke hûn hez nakin îja ew tiştik din e ha, zorê jî tune lê ku we hez kir Ez ji ku bim, ez kurd im, gerek hûn werin. Mirov tim meraq dike gelo stranek an kompozîsyonek çawa tê çêkirin? Me ev pirs jî ji Îsa kir û me sohbet anî ser avakirina hunerê bi xwe. Wek hejîrên ruhayê yarê çima tu nayê lê hey hey û yarê. Keke Îsa, em dizanin ku gava ku hunermendek stranekê çêdike yan berê helbest berdestî wî ye li gorî wê ji xwe re tiştan dirust dike yan jî melodiyekê ava dike li gorî wê melodiyê gotinan dinivîsîne. Lê ê te te pir kêm stran gotine yan te gotine lê kêm gotine bêtir tu bi enstrûmantalê xwe ve tê naskirin. Çêkirina enstrûmantalan Hêsantir e azadiyê dide mirov an zehmettir e? Çawa ye? Bi rastî ji bo min ez bawer bikim hêsantir e. Ji ber tu ne girêdayî gotina yê. Erê. Yanî gava gotin hebin tu mecbûr î li gor gotina melodiya xwe, rîtma xwe jî bi kar bînê û li gor ruhê ku tu dixwazê bidê meselen Heger gotin em bêjin şoreşgerî bê yan eser. Mecbûr li gorî wê tekê xwe. Erê mesela ne muzîka wê jî li gor wê ava bike. Rîtma wê filan û lê gava tu enstrûmantal çêbike bêtir serbestîk heye, taybetik wê heye, tu karê bêtir ew bike. Lê ew karek din e, lê ez nerim hêsantir e. Yanî mero rastî bêje lê ja bêtir xeyalê mero gerek hebe. Ji ber gotin tune nin gerek muzîk tije bike. Lê di enstrûmentalan de erê berdewamiya her her bêdeng jî be, bêpeyv jî be berdewamiya çîrokekê tê de heye. Em dibînin ku tu wê çîrokê weke ku min ji te pirsî hûn bi çûyîn û hatinan nava enstrûmanan de, nava aletan de bi kar tînin. Hûn wê çawa qerarê din? Ji xwe ber çêdibe, mesela gîtarîstê te dibêje ka hela tu lêxe ez jî ji dibere lêximê. An hûn weke ku tiştekî binexşînin hûn bi xwe qerar didin tu di vira têkevê di vira têkevê. Ji bo kesê mîna min cahil ku ji wê fehm nakin ew çawa dibe? Na çima cahil? Na her du çêdibin. Carna jê mesela mero dibêjê li vir mesela baş dibê gîtar bi tenê derkeve tiştekî bike mesela. Em nerin nexweş ne li cihê xwe de bû. Em dîsa ser tiştek din fikrak din dibe. Yanî kar heye. Em zanin kîjan wextî de kîjan mesela muzîr jê dibêjin yanî mesela em bêjin ça qeysa wê heye li filan derê tê têkevt û filan derê jî derkeve. Û tu çawa derkevê bi çi bi ser kîjan noteyê tê derkevê û ser kîjan perçeyê em ê tev bidin dû te yanî ne wisa. Carna em dikevin stûdyo de albûm em çêdikin me tiştek amade kiriye hazir kiriye lê em tiştek din ber derdikevê û xweştir jî derdikevê em dihêlin. Yanî ev spontaniyeta wê jî muzîkê di ruhê wê xweş e. Yanî mero li stûdyo carna mero qerar nadistînê û em tiştin tersê wê çêdikin ya çê pir xweş e muzîk ev e ji xwe. Muzîk gotinî hemû hesabkirî be jî nexweş e lê carna jê bi rastî hesab e. Û min bala xwe dayê, min bala xwe dayê di albûmê te de jî di konserê te de jî min du sê konserê te ez lê hazir bûm. Di wir de jî min dît erê enstrûmanên dora te bi hev re wek tevahiyeke temam dikin. Lê navenda wê Biskate ye. Û Bisk jî tu dizanî di civata kurdî de bi Mehmed Şêxo, bi Seîd Yûsif wan tê naskirin. Ew têkiliya paralelîzma ku tu di nava xwe û hunermendên de datîne çawa ye? Ew li ser gotina bûn lê a te jî li ser enstrûmanê lê li ser eynî aletê we ava kiriye. Ew çawa dibe? Ji ber destpêkê de proje projeya min e. Muzîk ez tînim. Muzîk yanî sedî notî min ava kiriye, tomar kiriye. Fikreya min e lê ji hunermendê din ê ku jê hatîne karê ku ez nizanim bikim ew dikin yanî aranjman yanî harmonî Yani lihevkirina alet û enstrûmanan. Her yekî ji ew çîka xwe lê zêde dike lê ez dixwazim timî bisk pêşî de be. Ez ruhê muzîka min bisk e. Yanî helbet Tesîra Mihemed, hunermendê nemir Mihemed Şêxo, hunermendê me nê mamosteyê mezin Seîd Yûsif jî heye li ser min helbet. Lê ez bawer im min ji xwe re terzekî çêkiriye. Yanî gava gelek kes ji min re dibêjin gava tu nih dengê tembûra te tê em zanin tu yê gava tembûra filan kes tê em zanin ji xwe divê wiha be. E yanî ev jî şansek e ji ber ne her kes dikare. Û dûra çima min bisqê hilbijartî bi rastî ez narim ji alavên ji yanî ji amûrên Ku bêtir ruhê kurdî derdixe ji ê yanî têlan bi rastî yanî tembûr e, busq e. Yanî ji sazê bêtir tu bikê nekê saz illa ruh em dibe wek ser tirkî di diçe. Lê tembûr ji ber ku him jî du têl in yanî du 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 cot têl in yanî çar in lê du cot têl in. Bi rastî wek tembûra menî kurdî ya kevn e. Yanî yanî berê ferqa tembûrê û bisqê çi ye? Yanî dikare bêje berê sandoqa tembûra menî kevn dihat kolan bûlo bi hev re. Bisq bû kirinin wek ûdekê biçûk ûd ev ûlo dar bi dar ji ber hev ew dikin bi hev dilesiqînin ew çê dikin. Me me videkê çi dibêjin bêmane qula wê bi nêvî de ye. Destê wê me piçekî perde lê zêde kirine. Meselen ew miftê ku bê em pê koka wê çê dikin me ê gîtarê bir yanî piçekî modern ne modern e lê Û di nava rojhilat û rojavayê jî de ye. Ji xwe li gorî muzîka te ye jî ew. Ev e. Ji ber wisa yanî ez dibêjim bêtir nêzîkî muzîka me ye û ruhê me ye ev alet, ev alet. Di civaka rojavayî de senteza bi muzîka rojhilatî ve her çend balkêş be jî ne hunereke populer e. Gelo weke hunermendekî kurd dijwar nîne ku mirov li dûriyê muzîkê bike? Sohbeta me hat ser dijwariyên jiyanî jî. Xwedêyo û xweş Xwedêyo Kengî her û û kengî bêyo Tê gewra min rakêş xewêyo. Keke Îsa, weke hunermendekî kurd tu li Ewropayê hunerê dikî. Tu li Parîsê bi cî bûyî. Tu li ser arşîva muzîka kurdî xebitî. Zehmet e gelo gava ku mirov kurd be, hunerek ku bi nasnameya kurdî ve tê kirin her çend zimanê muzîkê navneteweyî be gerdûnî be jî lê tu dîsa jî kurd î. Li Parîsê çêkirina hunerê kurdî li qadeke Ewropayê hêsan e? Bawer bike pir zehmet e. Çi zehmetiyê wê hene? Zehmetiyê wê gelek hene ez ê ji te re bêjim. Yanî ez ê çîrokek ji te re bêjim min gelek ji kesar gotî belkî min ji te re negot bela temaşevan jî lê guhdarî bikin. Sala not û çara min haziriya alboma xwe nî yekemîn kir û min dixwest derkeve cara yekemî bi ser navê xwe Îsa û filan. Min telefona ciyê kir ew jêr dibêjin ew pirtûkek heye hemû hejmar û nav û navnîşanên hunermendên jiyanî tê de henin, navnetewî jî û filan. Min telefon kir min got ez jî dixwazim xwe qeyd bikim. Pîrekê ji min pirsî jinik yanî xanim li telefonê got tu muzîka çi çê bikê? Min got muzîka kurdî. Got feqîr halo. Min got çi ye çi mesele ye? Got bo çi grûpek me tenê heye ew jî zû de salê 80 di li ba me ye Tirk aciz dibe, naxwazin. Got gelek ew tên ji me re dibêjin û em nizanin çi bikin. Bi rastî tu bêfêdeyî tu xwe qeyd jî kê ba me. Min got ez bêtir hêrs bûm. Min got na, madam Mûsa ye ez dixwazim xwe qeyd bikim. Mixabin hem li Ewropa jî gava em bijin em Kurd in gelek ciha de em sansûrê dibin. Em na na yanî maalesef mixabin em wisa yê zehmet. Ê te tu ne Kurdê Tirkiyeyê jî. Alaqa alaqa Tirka bi te çi bû yan çima nedixwest? Kurd in. Kurd di kû de be ji wan re ferq tune û mixa û û ne yanî gava tu jî pêşketî bê, gava tu bixwazê tiştekî bi navê Kurda de pêş bixînê, behsa wan bikê, hunera xwe bikê, çanda xwe bikê hîn bêtir dêşin. Ji xwe dixwazin vêna bisekinînin. Û çîrokek te jî heye, tu carekê çûbû Bakur ez bawer ya jî tu di Bakur re derbas bûbû li balafirgehê tu hat girtin. Na Stenbolê bû. Stenbolê bû çend pirtûkên kurdî mir hebûn yanî çend nêzîkî sed pirtûk min ji bo enstîtuyê anîbûn. Dixwestin vêna li min bikin. Bi xêra pasporta min î Fransî, konsolos û û sekretera wezîrê hundirî ya derveyî wê demê de telefon kirin û filan dixwestin min winda bikin. Gotin tê bibê mehkemekirin. Ez bêtirî sî saet li Nav destê polîsa de ma. Hepsa balafirgeha Stenbolê mam bin erdê û qayîşa min ji min kirin. Ê çi ji te re digotin? Ê çi ji bêjin ê te te îşê te zehmet e. Xwedê te biparêzê. Em za tu çawa xelas Ê got nexşeya Kurdistanê jî bi te re peyda kiribû. Oo. Ew çi mesele bû? Çi derdê wan pê çi? Erê got li vir Kurd tune ne. Kurd li Iraqê ne, vir tune ne. Çima tu hatiyî vir çi? Min got yaho ev pirtûk min li vir kirîne vayê fatorê wan min re ne. Min ne bi cihekî qaçaxçî girtiye min stendine. Yanî tê firotin li her derê. Bi serbestî jî tê firotin. Serbestî! Çima hûn wisa bi serê min dikin? Dixwestin nas bikin ez kî me. Digot tu Lubnanî yî, Ferensî yî, bo çi tu bi tirkî jî nizanê ev çi dikin bi te re? Yanî meraq kiribûn û yaho tu çi bikî ji wan? Yanî ew bûbûn, dîn bûbûn. Piştî wê tu vegeriya Tirkiyê ya na? Ez vegeriyam piştî ez zanê tu bawer nakî. Ji ber ku ez zanim berî niha bi çend sala tu çû te li Stenbolê jî hin konser dan. Belê lê piştî 12 13 sal piştre ez tirsiyam min tirsandin yanî. Ez ew 99 bi serê min wisa bûbû ez cara yekemîn vegeriyam 2012 ya 13 ez vegeriyam. Ew tişta ku em jê re dibêjin pêşketin bivê nevê mecbûr e li ser bingehê xwe ava bibe kamil bibe û bi guherîna civaka xwe re bi fikrên nû têgihiştinên nû ve ew di nava xwe de pêşve bikeve. Lê me wiha kir ku ez tabî ez ne pisporê muzîkê me lê ez dikevim wê baweriyê ku wek ku muzîka kurdî ya nuha ez bi giştî dibêjim ne behsa hemû her kesî dikim ya nuha piçekî qutbûnek di nava xwe muzîka kurdî ya klasîk de daniye. Ew qutbûn ez gelo min rast dîtiye ya ew qutbûn heye ya tune ye? Yanî ji dereva ku li ser koka xwe pêş ve bikeve û xwe biguherîne û kamil bibe, ji nişka ve ya xwe berda muzîkek dejenere ava kir. Tu zanî te tiştek ez ê tişt bersiva xwe bi şeklekî din bidim hêvîdar im temaşevan û tu jî ji min fehm bike çi dibêjim. Gava min alboma xwe nê yekemîn derxist min dixwest hemû serf flamenko kurdî be. Camêr yekî ereb bû cezaîrî bû produktor pir gihîşt bêtirî 80 salî kiribû. Ji min got Ez vê ez vê şîretê nadim te. Ez bawer bike wiha neke. Got muzîka xwenî kurdî resen lê bide, destpêkê de alboma te nî yekemîn e, nîşan bide xelkê got tu muzîka xwe nas dikê, tu ji ku tê, koka te ku de ye, tu ji ku tu tu çi ye? Berî got tu herê yek perçe tenê delorî got wêna tenê delorî têxe wek bêje enûvayê ez têm. Tiştekî nû jî li cem min heye. Heye. Lê Ez şîreta ku ez karim te dim muzîka xwe derkeve bela xelk zanibin ku tu ne ji filan de tu muzîka xwe nas dikê, tu folklora xwe nas dikê, tu ne ji ew e. Îja hene mixabin yekser derdikevin yek tu nezanê kurdî yê ne kurdî yê erebî yê tirkî yê farisî yê yan ewropî ye ne mişkile ye. Her muzîk muzîk e em pê re ne. Lê tu dixwazê bêje ez muzîka kurdî çê dikim û şexî nebêje ez muzîka kurdî çê dikim. Tenê gotin peyvê wê kurdî bin. Bi gotina ve tenê nabe. Wekî din nema kur. Û gava din me behs jî dikir min digot gava ez muzîk çê dikim yan çi bê ruhê wê ez illa dixwazim derekê wê de wek Hitchcock derekê wê de derbas bibe kurdiya ruha kurdî bi ez li vir im hamo. Ez ne erê çiqas dûr biçim lê ez ê dîsa li kurdiya xwe vegerim. Bîranînên te li ser kîjan pêla deng hatibûn qeydkirin gewrê? Awaza te li ser mî bemol bû an sî bemol? Herhal hemû notayan serboriya min û te digot. Li kuçe û kolanên Parîsê konçertoya keribên penaberan bûn ku li nava metroyan parsa navên te dikin. Mîna serseriyekî li te geriyam gewrê, di her tingîna biskiyê de çi cara ku hatim ser mî bemolê axînek bi dilê min ket, xencerek li piştê û min got ax bêwelatî, bêwelatî. Gelê şiyar e, gelê şiyar e, gelê şiyar e, gelê şiyar e. Tu bûm li desta serê çiyaya, tu bûm li desta serê çiyaya.